بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڤی شاشەێ جوان و ڕەنگین، بینەرێت کەناڵێ ئاسمانیێ پەیامێ خۆشتڤی، سڵاڤێت خوداێ مەزن و دلۆڤان ال سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن، پڕ خێر و خۆشی بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکادیتر ئول خەلەکەکا نوی ئژ بەرنامێ هەوە، بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سەلات وەسەلام پێکڤە گەهشتینە هەڤڕا. ئەڤرۆ ژی بینەرێت عەزیز دێ پێکڤە ال خزمەتا هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری بین. ئەو هەڤاڵێ کول سێ خەلەکێت بووریدا کو ئەڤرۆ ئەڤە خەلەکا چارێیە دێ ال خزمەتا ویدا بین، ئەو ژی هەڤاڵێ ئێکێ، سەحابەێ ئێکێ، خۆشتڤیێ ئێکێ بۆ پێغەمبەری عەلەیهی سەلات وەسەلام ئەبو بەکر سدیق خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئەڤرۆ دێ ال دیوانە ئەبو بەکری ڕین نەخارێ پێکڤە و دێ گوهداریە ئەبو بەکری کەین و ان شاء اللە کە خودێ تەعالا حەز کەتن دێ دوو دەرسا ئەڤرۆ ال ئەبو بەکری فێر بین. دەرسا ئێکێ دەربارەی نەفەقاندنا ماڵی، جیهادا مالی، چەوا مرۆڤێ بسوڕمان پێدڤیە ماڵێ وی ت ڕێکا دەعوێدا و ت ڕێکا ئیسلامێدا ماڵی لازمە چ قیمەت نەبیتن و چ پیتەی نەداتە ماڵی و ماڵی گرنگی نینە هەکەر بۆ دەعوە و بۆ ئیسلامێ نەبیتن. دەرسا دوێ کە خودێ تەعالا حەز کەتن دێل ئەبوبەکری فێر بین ئەو ژی دەربارەی ئەزمانێ مرۆڤیە. ئەزمان کانێ چەند چەند مەترسیدارە بۆ مرۆڤێ بسوڕمان، چەوا پێدڤیە مرۆڤێ بسوڕمان خوش هایش ئەزمانێ خۆ هەبیتن، ئاخفتنێت خەلەت، ئاخفتنێت خراب، ئاخفتنێت فاحیشە ئەپ ئەزمانێ خۆ نەکەتن. کەرەم کەن ڤێجا دا پێکڤە ال دیوانە ئەبو بەکری ڕینی نەخارێ و گوهداری ال ئەبو بەکری بکەین و بێژینێ یا ئەبو بەکر ئەڤە ئەم ئەمێ ال دەفتە ڕینیشتینە خارێ و هەمی جسمێ مە گوهە دا گوهداریە تە بکەین. بینەرێن ڕێزدار دەرسایەکێ وەکی مە گۆتی دەربارەی ماڵی و جیهادا مالی و نەفقاندنا تڕێکا خودێ تەعالا دا دا سەح کەینێ دا بەرێ خۆ بدەینێ کانێ ئەبو بەکری چەوا ماڵێ خۆ تڕێکا خودێ تەعالا دا سەرف کرد. ئیمامی ئەحمەد خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن ش ئەبو هوڕەیرەی ڤە دگوهێزیتن ئەوژیش پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام و پێغەمبەری کەرەم کر و گۆت ما نەفەعنی مال قط ما نەفەعنی مال ئەبی بەکرین گۆت پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن چ ماڵەکی و چ پارەیەکی قەت فایدێ من نەدایە و هندە فایدە نەگەهاندیە من هندی ماڵێ ئەبو بەکری فایدە گەهاندیە من یەعنی ماڵێ ئەبو بەکری ئەبو بەکر هەش وێ ڕۆژێ کو تێتە ناف ئیسلامێ دا ماڵێ خۆ تڕێکا خودێ تەعالا دا و تڕێکا دەعوێ دا و تڕێکا ئیسلامێ دا ئت نەفەقینیتن کەرەم کەن. یعنی ئەڤە لڤێرێ وەختێ وەختێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سلام ئەڤ ئاخفتناهە گۆت ئینا ئەبوو بەکری کرە گری ئەبوو بەکری گۆتی یعنی الڤێرێ ئەبوو بەکر یعنی وەکی خەلکەکی نەبوو ستوێ خۆ بینیتە دەر و بێژیتن یعنی خۆ پێ مەزن کەتن نە بێشتن فەبەکا ئەبوو بەکرون ئەبوو بەکری کرە گری و گۆتە پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام هەل ئەنا ومالی لەکە ئیلا هەل ئەنا ومالی ئیلا لەکە یا رسول اللە. ئەی پێغەمبەرێ خودێ ما ئەز و ماڵێ من هەمی هەمی ئەم یێ تەینە ئەی پێغەمبەرێ خودێ و ئەمل خزمەتا تەینە ما ماڵ بۆ چیە و نەفس و ڕوح بۆ چیە هەکەت ڕێکا ئیسلامێ دا نەبیتن ئەڤە هەلوێستێ ئەبو بەکریە ئەڤە مەوقفێ ئەبو بەکریە خودێ تەعالا جێ ڕازی بیتن ئیبن عەساکیر ئش ڕێکێکێ لە عائیشە ئەڤە دگوهێزیتن ئدبێژیتن دەما کو ئەبو بەکر بسوڵمان بووی. لوی دەمی کو ئەبو بەکر هاتیە ناف ئیسلامێ دا بێژیتن یوم ئەسلەمە یومە ئەسلەم وەلەه ئەربەعون ئەلف دینار لوێ ڕۆژە کو ئەبو بەکر بسوڵمان بووی و هاتیە ناف ئیسلامێ دا دبێژتن وی 40,000 دینار هەبوون لەفظەکا دی دا دبێژتن ئەربەعون ئەلف دیرهەمین ئانژی 40,000 دیرهەم. Her kîşik bîtin 40,000 dînar bîtin an 40,000 dîrhemê zêrî bîtin bêjîtin فأنفقها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ev mala hate nav Îslamê de û êkser xirt nefeqand di rêka Xwedê de û di rêka dewê de. Ebû Bekir nehat ku bisurman bîtin, nehate nav Îslamê bo hendê da belkî pare û malî pê wergirîtin. Çunkî gelek eblayê xerîb nebîtin, li dev me jî û li nav bisurmana jî gelek cara yanî wextê tête nav Îslamê de û wextê bisurman bîtin yan jî divêtin bi navê Îslamê hindek cara pare û malî bo xwe kom ketin. Eve bila em vê dersê li Ebû Bekrî wergirîn. Mexseda me dema ku em bisurman bîn û dema ku em têne nav de'wa Îslamî de pêdiviya hemma me û xemma me ya wehîd û ya bi tinê xema me lazim e ew bîtin gaziya Îslamê bîtin berev pêş ve bibeyn. Lazim e em bizanîn malê dinyayê heker me hebîtin lazim e di vê rêkê de serf keyn. Lazim e em em hawlê bikeyn di rêka Xwedê û di rêka pêxemberî de silavê Xwedê li ser bin em serf keyn. Rast e em vê dersê aha li vêrê li Ebû Bekirî fêr dibîn. Û Tirmizî Xwedê Teala jê razî bîtin. Ew jî li Ebû Bekir li Ebû Hureyreyê vediguhêzîtin bêjîtin قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافأناه بێشتن هەر ئێکی هاریکاریەک تشتێک هەفکاریەک دگەل مە کردبیتن ئیلا مە پێغەمبەر سڵاوت خودای سەر من بێشتن مە یعنی هاریکاریا وی ئان جەزایێ وی یا دایێ بێشتن ئیلا ئەبا بەکرین تنێ ئەبوو بەکر تێ نەبیتن ئەم نەشێین ئەو هاریکاریا وی بۆ ئیسلامێ کری و ئەوا وی بۆ پێغەمبەری کری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەم نەشێین جەزای وی بدەینێ فإن له عندنا يدا يكافئه الله بها يوم القيامة بڕاستی هاریکاریا وی gelek ya mezin e îlla bi tenê Xwedê Teala dê cezayê wî detê û li vêrê dibêjtin wema nefe'enî malu ehedin qettun ma nefe'enî male Ebî Bekrîn çi malekî hind fayde negihandiye min hindî malê Ebû Bekrî fayde gihandiye min. Belê bînerêt rêzdar eve Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bîtin eve berpirsê êkê piştî Pêxemberî eleyhî selatu wesselam aha wisa nîşamet detin ku lazim e malî Dema ku dawet tête meydanê, dema dema ku gaziya Îslamê tête meydanê, dema ku Îslamê pêdivî bi malî hebîtin, lazim e malê me di xizmeta dawe û gaziya Îslamê de bîtin. Lazim e em bi xwe û bi riha xwe jî di xizmeta Îslamê de bîn. Malî lazim e çi qîmet nebîtin. Ma malek bo çi ye heker Îslam di xeterê de bîtin? Heker Îslamê yanî pêdivî pê hebîtin û me jî mal destê me de bîtin. Lazim e em evê fêr bîn. Em bi xwe di xizmeta Îslamê de bîn ne em bi Îslamê bi xwe bi rastî. Li vêrê Umerê kurê Xettabî razî bîne di Xwedê li ser bin ew jî behsê Ebû Bekirî diketin. Bêjtin rojekê ji rojan Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin bêjtin emrê me kir ku em hindek yanî parey bikeyne xêr etrêka dawê de etrêka îslamê de diyar e wê rojê pêdivê bi hendê hebû ku hendek pare bête nifaqandin. Bêjîtin Umer dibêjît min jî hendek mal hebû li mala xwe bêjî min got êh eve evro bo min lê hat ku ez berîkanê digel Ebû Bekirî bikem çunkî bi rastî Ebû Bek yanî Sehkenê bînerêt rêzdar. Sehabiyêt Pêxemberî eleyhî selatû weselam berîkana wan e û sîbaqa wan e ew bû li sera xêrê. Ka kî dê ji wan e zêdetir xêrê ketin di rêka Xwedê de û di rêka dewê de. Yanî wan e berîkane dikir li ser hendê kî zêdetir dê malê xwe nefeqînîtin di rêka Îslamê de. Berîkana wan e ew nebû li sera malê dinyayê ka kî zêdetir bo xwe berîka xwe tijî biketin û malî bo xwe bînîtin. Ne. Berîkana wan li ser hendê bû. Berîkana wan li ser hendê bû ka kî dê zîtir xêrê ketin tireka dewê de û tireka Xwedê Teala de. Umer dibêjîtin, bêjî min hindek mal hebû. Min got evro bo min lê hat. Ez dê berî Ebû Bekirî rakem. Ez evro ke dê sîbaqê digel wî kem. Evro Ebû Bekir neşête min. Evro ez dê malê xwe keme xêr û Ebû Bekir îhtîmal e hindî min mal nebîtin. Bêjîtin ez rabûm min nîva malê xwe îna. Nîva malê xwe ewê min ku hey ew pare li mal bêştin nîva wê min îna û min dana def pêxemberî eleyhî selatû wesselam û min got ey pêxemberê Xwedê eve malê min et rêka de'wê da serf kem. Îna pêxemberî silavet Xwedê ser bin gote min gote min ya Umer ma ebqeyte li ehlîke te çend bo eyalê xwe helgirtiye. Te çend ji malê xwe bo eyalê xwe helgirtiye manê wa jî pêdivî bi malî heye xwe. Qultu mithle, min got min nîva înay û min nîv bo wana ye helgirtî. Nîv bo mal û eyalê xwe min ê helgirtî. Bêjîtin li wî demî de Ebû Bekir jî dête jor. Dête dev Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam û dibêjîtin Ew jî malê xwe îna dane û dibêjit pêxemberî gote Ebû Bekirî jî ma ebqeyte lî ehlîke ya Eba Bekir te çend ji vî mal te çend ji malî ewê ku te hey te bo eyalê xwe helgirtiye ya Eba Bekir. Ebû Bekirî gotî çi gotê sehkene cewaba Ebû Bekirî Xwedê Teala jê razî bîtin. Ma kî hê berîkanê digel Ebû Bekirî biket? Ma kî hê sîbaqê digel wî biketin? Kî dê berî wî raketin di xêrê de? Gelek zehmet e. Gotî, Ebqeytu lehumullahu we resûluh. Min Xwedê û Pêxemberê wî eleyhîsselatu wesselam min bo eyalê xwe yê helgirtîn. Ma eger wana Xwedê û Pêxember hebin, êdî bes e, mal bo çi ye û malê dinyayê bo çi ye? Li vêrê Umer dibêjîtin, bêjtin fequltu la usabiquke ila şey'in ebeda. Wellahî ez çi cara neşêm bi Xwedê keme, ez çi cara neşêm berî te rakem. Yanî hendî min mihawele kir, min gotî evê carê bo min lê hat, evê carê jî te berî min rakir îdî gelek zehmet e bişêm, yanî berîkanê digel Ebû Bekirî bikem di xêrê de. Belê bînerêt rêzdar. Me gotî Ebû Bekir berdewam id sîbaqê da bû. Berdewam id berîkanê da bû bo karê xêrê, bo karê qenciyê, bo karê başiyê id rêka Xwedê Teala de. Û gelekî herîs bû li ser hendê. Yanî berdewam mihawele dikir ku xêrek hebîtin ew biketin. Çunkî ewî baş û baş dizanî ewa evro dê şêtin Ewa evro ku di jiyanê de ye, dê şêtin, wî karê baş biketin, sibahî neşêtin. Ewî axiftina Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam baş têgehiştibû, dema ku Pêxember dibêjîtin, Îgtenîm xemsen qeble xemsîn, êk ji wan e, we heyateke qeble mewtîk, hindî tu di jiyanê de yî, jiyana xwe bi xenîmet bigire, Karê baş tê da bike berî mirin bi ser te da bêtin. Çunkî evro roja jiyanê ye û tu yê di heyatê de dê şêy karê baş bikey. Dê şêy karê qencî û ew karê ku baş li deste têtin bikey. Sibahî heker mirî, sibahî yeke çê nav qebrî de ew kar li destê te nayên û tu neşêy çi kara encam bidey. Dê wê rojê bes peşêmanî bo mirovî mînîtin heker mirov karêt baş nekirbîtin. Lewma Ebû Bekir gelekî herîs bû. Dizanî evro roja kedê ye, evro roja emelî ye, evro roja kiryarê ye û sibahî roja hîsabê ye. Roja pisyara ye, dê pisyar ji mirovî ête kirin. Bi taybetî li malî, li malî gelî bira. Yanî Pêxember silavet Xwedê li ser bin dibêjîtin la tezûlu qedema ebdin heta yus'ele an erba roja qiyametê pêt kesê yanî ji cihê xwe naherikin û nalivlivin heta pisyara çar tişta dê jê ête kirin. Belê bînerêt rêzdar. Yanî pisyara çar tişta dê ji mirovî ête kirin. Yek ji wan pisyara derbarê malî ye. Vêca derbarê malî dê du pisyar ji mirovî bi tenê li malê du pisyar dê ji mirovî êne kirin. Yek ji wan e te ji kî ve ev mala îna ye? Yanî êp rêkeka helal te peyda kiriye. Her wekî di xeleka borî de em li def Ebû Bekirî bûn, me ev derse jî li wî wergirt. Çendê herîs bû ku malî bi helalî peyda ketin. Aha wek wextê gote xulamê xwe, gotî, Te ev mal li kî ve înaye? Wext ew pariyek xar bû. Gotî min filan tiştî ew bû destê xwe kire gerwiya xwe re û ew parî jî me gotî li geriya xwe û li meîdê xwe îna der û helavêt. Ebû Bekir li vê re jî herîs bû. Vêca derbarê malê du pisyar deş mirovî êne kir. Êk te li kî ve înaye û ya paşî te li çi seref kiriye? Ev ev derse evro dê li Ebû Bekirî fêr bîn. Malê xwe xirek di rêka de'wê de û di rêka Îslamê de dinefeqand. Belê gelekî herîs bû ser hindê. Gelekî herîs bû heta di jiyanê de ye. Karê di baş û karê di qenciyê biketin. Lewma her ji ber van karê di qenciyê sehkeynê Ebu Hureyre Xwedê Teala jê razî bîtin dibêjîtin rojekê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin pisyar ji me kirin. Gotî meclisek rîn ji bo xarê hemî sehabî bûn. Îna pêxemberî pisyar kir gotê gelî sehabiyan Men asbaha minkum saimen. Evro kîş hewe yê projiye. Yala kê projiye bila destê xwe bilind ketin. Tu wala kesê destê xwe bilind neke bi tenê Ebû Bekir nebî. Ena ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebû Bekirî destê xwe bilind kir. Ez ey pêxemberê Xwedê. Baş e. Îna pêxemberî pisyareka dî kir. Femen tebi'a minkumul cenazete evroke kîş hewe çûye dîv cenazeyekî ra yanî miriyek mir bîtin û çû bîtin digel şîştina wî û kifinkirina wî nivêj li ser kirinê û heta çûye nav qebran û yanî veşartinê pişikdarî kirbîtin. Kê we kiriye evroke? Kesê destê xwe bilind nekir. Tenê Ebû Bekir nebîtin destê xwe bilind kir ena ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Li wêrê jî her Ebû Bekirê ye li meydanê. Îna pêxemberî silavet Xwedê li ser bin pisyareka dî kir. Men at'ame minkum miskînen evroke kêş hewe xarin daye mirovekê feqîr û jar. Kêş hewe xarin daye mirovekê feqîr. Îna hemî bêdeng bûn. Tenê Ebû Bekir nebît li wêrê jî gotî, Ena ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Îna Pêxemberî aleyhi salatu ve selam gotê, çi got Pêxemberî li vêrê? Gotî, Mectema'ne fî mri'in illa dexelel cenne. Her kesekê ev ev tiştêt ku min gotîn twî da kom bibin, illa dê çite biheştê. Çi şahideka mezin e. Çi şehdeyeka mezin e ev şehdeye Pêxember aleyhîsselatu wesselam bo mirovî bidetin û hêşta dinyayê de Pêxember silavê xwe li ser min bêjtin dê çite di beheştê de. Belê bînerêt rêzdar. Bi rastî heker em ser vê xalê rawestîn û heker em ser biaxivîn hêşta çîroka Ebû Bekirî geleka dirêj e. Heker em jiyana wî bixînîn jiyana wî gelek gelek ya dirêj e. Yani van van mesaile gelekê tê de herin qisseta Bîlalî dema ku wî azad ketin û malê xwe nifiqînîtin meseleya dirêj e bes dem zêdetir derfetî nade te me û bi tenê li ser axiftina ser ezmanî ka da bizanîn Ebû Bekirî Xwedê Teala jê razî bîtin derbarê ezmanî jî çi gotiye derbarê xetera û metirsiya ezmanê mirovî. Ev e dersa duwê ye em bi kurtî dê wergirîn. Nesaî Xwedê Teala ji razî bîtin ew jî vediguhêzîtin bo me ji Eslemî dibêjîtin Umer rojekê ço def Ebû Bekirî, Ebû Bekirî ezmanê xwe girbû. Îna gotê ya Ebû Bekir te boç ezmanê xwe girtiye? Gotî Hâzâ ellezî ewredenî şerrel mewarîd. Min ji ber hendê ezmanê xwe yê girtî, bi rastî ezman e, min tûşî bela û tûşî misîbeta diketin. Bi rastî bînerêt rêzdar, wextê me bi dîmahîk hat. Ev e gelek mesela wê ya dirêj e û xwezîka dem hebaye da li ser xeter û metirsiya ezmanî em baxiftbayne, çunkî bi rastî ezmanê mirovî heker mirov negirîtin û heker mirov ji karê di başiyê de bi kar neînîtin, Dê mirovî bi hîlaket betin her wekî Ebû Bekirî ezmanê xwe girtî. Bînerêt rêzdar demê me bi dîmahî kat. Heta xelekeka nwî û rojeka nwî ji rojê di ciyanê dê gehîn ev bi hev re li vêrê bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedayê mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.